Gelek pirsyara ji Doktor Dawid Silêman Etrûşî Serokê Zanîngeha Duhokê em behs bikîn. Doktor gelek gelek spas bûye. Yani li destpêkê jî min îmaja pendê kir wextê mirov tê te Duhokê bi taybetî jî navçeya zanîngehê keyfa mirovî gelek têt. Yani maşallah sal bo salê berfirehtir lê têt. Lê rastî jî rêkxistin yan jî encamdana korbendên hosayên weke MEPS yên giring û heta gelek rûdawên dijî yê giring ku li vêrê têne encamdan bo zanîngeha Duhokê çi rade giring e? Giringiya wê ji çi aliyekî ve ye? Belê bi xêr hatin. Bêguman zankoa Duhokê de mirov hest bi keyfê û xweşiyê û serbilindiyê diketin. Zankoyek ku temenê wê tenha 33-4 salek wesa geşe kiriye û berfireh bûye û vî şiklî hatiye pêş. Û ev korbenda Evrûke, korbenda MEPS ku bêguman zora giring e ji bilî bo zankoyê û zankoya Emerîkî û her wesa zankoyê li devera Duhokê an parêzgeha Duhokê zora giring e bo Duhokê ku ev cure korbende li vêrê kom bin. Korbend li Hevlêr û Silêmanê têne girêdan zora giring e ku me Korbend û û çalakî di vî astî de li Duhokê jî bêne kirin û serkirdeyên mezin ên cîhanî, serkirdeyên me bi xwe û bi taybetî jî vê carê geleka taybet e MEPSa ev sal e çunkî cenabê Serok Barzanî beşdar bû û mesajê cenabê wî dihî dengvedaneka mezin a bi xwe ve dîtî bi taybetî ku behsî sedsaliya 100 sala Kurd li bin dest in û îtîfaqiya Sykes Picot welê kirî ku Kurd xebatê bikin 100 sala de û heta nûke jî ne dijmin şiyayîne Kurdan nav bin û ne ku em şiyayîne bigihîne amancê xwe êdî vî gavê wextê danûstandin û guftugoyê ye bi şêweyekî aştî. Ev min xir got min mexseda min di vêrê ev bû ku hebûna korbendeke wisa li Duhokê bêguman zor zora giring e bo Duhok û bo zankoyê me. Bes doktor çawa hem ser asta qutabiyên zankoya Duhokê hem ser asta mamosta û doktorên zankoyê ev derfete tê bikaranîn bo paşerojê bi taybetî ji aliyê peywendiya ve ya giring taybetî jî dirustkirina peywendiya ye rojê tosal demê tosal cihê tosayê giring. Giring e tu xwe zanî vê gavê MEPS ya çar nav hemî mala da yanî vê gavê ev rike cum'e û şembiye ev du rojê ku dibêjin bên vedanê ne bes MEPS ya hemî mala da hemî qutabiyên me dizanin ku vê gavê MEPS û ev guftûgoyê gelekê digirin vê gavê nav heremê zankoa Duhokê da tête kirin bi navê zankoa Emerîkî ev ê bêguman eva xwe ya heyî tesîra xwe ya heyî nisbet me bi xwe jî vê gavê ev du roj ez beşdarin vêrê da saet 11 min kombûneke gel sefîrê welatê Hindê û gel konsulê wan bû çêkirina peywendiyan vêrê jî me gelek gel kesanê dîtirê jî serpê me guftûgoyê dikirîn bo hindê ku dê çawa şên harîkariya zankoyê Duhokê an çawa şên bû me peywendiyekê pêştir êxin çêkin ji pêştir êxin zora giring e û her wesa ev e yani seqafeteka dîtirê rûşenbîreka dîtirê dete gencet me çav vebînek bo wana çê Têkelbînek. Têkelbînek bo wana çê bîtin. Gelek mamoste me li vêrê ew jî hatî hem tecrüba vêrê fêr bibin hem jî bi xwe peywendiya çê bikin gel heta asê navxweyî da vê gavê gelek ku dibêjin berpirs û kesanên gelekî giring ku hikûmetê pirêve dibin vê gavê yê huzûra wan vêrê heye û ev jî bo mamoste me jî geleka giring e ku peywendiye hebîtin ev têgeştine hebîtin. Êdî bêguman tesîra hey ku dibêjin asê peywendiya da bû bû zankoyê. Doktor te behsan dikir ev rûke jî te kombînê teyn gel konsula dihî jî we kombînên çiyên kurt yan jî yên dîr û dirêj we hebin. Ca çi projeyek hebiye tu ê maje pê bikî ku berjandiya qutabiyê zankoya Duhokê da projeyekê dilxweşker bit nizîk da em bibînîn ser erd. Bêguman ev peywendî ku em dikin hemî bû hindê ku da zanko mamosta yan jî qutabî çi ji layê ku dibêjin çêkirina peywendiyên akademî da çi ji layê vekirina dewrata da xolên rahênanê çi vekirina ku dibêjin beşên hevbeş yanî beşên zanistiyên hevbeş mabeyna me û zankoyê diyê cîhanî da. Dawetkirina wan a bo zankoya Duhokê û têkeliya wan a li gel me. Ev ê di van buwara de hemiya em em karê dikin. Vê gavê gel sefareta Hindî ewî par were me guftûgoyê dikin ku em dê çawa ji hindek profesorê Hindî îne zankoya Duhokê û ew dibêjin ku layanê wan dibêjin ku hemî tekalîf li ser ser hikmeta Hindî ye. Mucerred mana wan li vêrê dê ser hisaba zankoyê me bîtin. Par were heta nû ke me hindek mamoste dixwîn firêkî nevêrê bû hindek xola. Vê gavê dixwazin ku ji astê îdarî de em biçîne biçîn seredana çend zankoka bikin bo tamen ser hisaba wan û ku dibêjim dîv daxwaza wan ku em seredan bikin. Guftûgo ev rikez bar kin dê pîçê terkî ser hindê bîtin ka dê kengî wextekê munasib e ku em çendek li zankoa Duhokê seredana hindê bikin. Yanî dê me hebin derfetê dixwendinê jî bo qutabiyên masterê, doktorayê dihatî de bû. Bêguman, wextê ku em çîne wêrê em gel zankoa taxivîn bêguman ev dergeh vedibine ve. Yanî bêguman. Vê gavê ez gel kak Dilawerî axiftim nwênerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Îtîhad Ewropî. Me daxwaza harîkariyê kir ka çawa hewl bidin ku programê Erasmus ofîsekê vekete vel Kurdistanê gundê ku da karê me asan biketin van bernamecê ku Îtîhad Ewropî dehma me dike şilayê madî ve. Camêrî gelek amadebûna xwe diyar kir û biryarek em ser vî babetî kar bikin. Bêguman peywendî derga vedikete ve, bêguman peywendî we dike ku xelkek bête dev me, em biçîne ji derve, em agadar bîn ka ji derve çi rî detin. Zankoka bê peywendî zankoka mirî ye. Yanî yanî eke em vî şiklî em em bêjîn. Û ez şêm jî bêjim yanî bi xweşhalî ve bêjim zankoa Duhokê li çav zankoyê dîtirê de hemî gava di vî mecalî de em gelek Pêşkeftiye baş e. Pêşkeftiye di vî mecalî de belê. Doktor yanî Serokê Zanko ya Duhokê me zanî jî hîn endamê desteya borda emîndartiya Zanîngeha Emerîkî Kurdistan in jî yanî ev projeyê giringê MEPSê ku yê Zanîngeha Emerîkî Kurdistan e û li zanîngeha anku li zankoa Duhokê tê te rêkxistin. Heta çi rade ev hemahengiya di nêvbera her du zankoan de wet kir astê xwendinê qutabî zêdetir bête pêşxistin zankoa Duhokê. Mifa yanî ji mamosta û doktorên her du aliyan ve bête wergirtin. Belê, me peywendiyên me gel zankoa Amerîkê gelek dixort in. Me ku dibêjin ya daşnameka lêktêgeştinê di mabeyna me de ya hey. Zankoa Amerîkî şiyanê wê dirist e zankoka biçîk e nûke bes şiyanê wê gelek bi hêz in. Dibêjin mekteba wan ya elektronî ku dergehê vekirê ve bû qutabiyê mamosteyê me me furseteke geleka baş hebû me peyda kirî. Wana beşê perestariyê vekiriye ve ew ecîze û muxteberatê ku wana heyn li zankoya Amerîkî yanî gelek pêşkeftî ne û dîsan wana dergehê xwe vekiriye ve bû kurîca me perestarî û me teawuneka geleka baş a hey. Ji bilên dê jî hindek mamosteyê me li wêrê dersa dibêjin. Em mamosteyê ku yanî hez bikin li wêrê bû mawê salekî du sale dersa dibêjin. Peywendiya me geleka xurt e. Yani em em eşê me te em wekî zankoyê hesabê dikin. Çi ku dibêjin dîwar di mabeyna me de nînin. Hem em îstîfadê bi xwe li zankoyê dikin, hem em zanko jî îstîfadê li zanko şiyanê zankoa Duhokê diketin. Te behsa beşên nî li zankoa Emerîkê Kurdistan kir, beşên nî dê çi vebin li zankoa Duhokê di paşa roja nizîk de taybetî jî yanî em serdema zîrekiya destkird û AI çi projeyên wisa di rêkê de hene bêne vekirin beşên nî? Belê ev sala zankoa Duhokê de me çar beş vekirine ve û bêguman her sal dê beşê nî hêne vê dîtêrê. Vê gave me projeyê me gel hemî kolîca, hemî kolîc vê gavê dêrasetê dikin ka di biwarê wana de çi tiştê nî heye ku mefrûza em vê gavê xwe lê bikeyne xudan û beşa lê vekeyne ve. Em ê kar dikin ser zîrekiya destkird jî û ser babetê dîtirê girêdayî bi IT ve û kompîterê ve ku di wê rê de bi kêmasî ve eger em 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 masterê vekeyne ve û piştî bikeyne bakaloriyos wî mecalî de. Me eger me şiyan yanî şiyan bo me peyda bin me li berek em qismê sînemayê vekeyne ve kar bikin bo qismê vekirina tu zanî Pêşxistineke baş fîstevala taybetî jî. Belê vêga festîvala ya ya sînemayê dê te vekirin ney heyvê heta 16 heyvê. Yanî bi rastî ev fetreke kar ser dikeyin ya tizira me de bes bêguman ev pêtivî paldan û piştevaniyeke madî ye bo dê ku da tu bişê çunku me. Me cih û mekan piçekî muşkîle ye û înana mamosta jî ji derve bi wendê ku da di vê rê de harîkar bin. Eleqe destpêkê de pêtivî şiyanan e. Bes Xwedê hez ke demê kar ser dikeyn em bawerîn dê me piştevanî hebî tişt layê hikmetê ve û kaderekê gelekî baş jî li dûrmandûrî me ku hez ken vî mecalî de Dihok xwedana festîvalên sînemayî salane di vî mecalî de em em karekî bikin. Gelek spas Doktor Dawud Silêman Etrûşî Serokê Zanîngeha Zankoa Dihokê rasta endamê desteya borda emîndaritiya Zankoa Emrîkî Kurdistana Dihokê gel me dabûn gelek spas bû dîsa pêviyayekê derfetên wisa ji wî we mifayekî gelekê baş e bi şemî aliyê vek. Gelek spas bû.